حکوومەتا سووریێ باوەرنامەیەن ڕێڤەبەریە خۆسەر ئێدی بە فەرمی ناز دکە ئاعتیرافێ پێ دکە ئیجا پیرۆز بە لە هەموو مامۆستا و خوێندەکارên ku bi şev û roj û bi salan e ji bo vê rojê dixebitîn ke dawevala neçû û xewna we jî nîvco nema êdî e'tiraf bi bawernameyê we tê kirin. Wezareta Perwerdeyê ya Sûriyê birêka biryarekê bi fermî nazkirina bawernameyên ser bi rêveberiya xweser daye. Ev biryara Wezareta Perwerdeya Sûriyê rê dide ku bawernameyên xwendekaran di sîstema niştîmaniya Sûriyê de bê pejrandin, bê qebûlkirin û mafê wan yê perwerdeyê bi temamî bêparastin. Wezîrê Perwerde û Fêrkirinê Sûriyê Diktor Mihemed Tirko derbarê rêkarê hevgirtina perwerdeyê de yanî entegrasyona di kerta perwerdeyê de li Rojavayê Kurdistanê û parêzgehên din yê Rojhilatê Sûriyê koberê dibin destê rêveberiya xweser debûn daxuyanî belav kiriye. Di daxuyaniyê de dibêje di dema derbasbûyî de nêzî 38,000 mamosteyên ku berê di saziyên rêveberiya xweser de dixebitîn derbasî nava sîstema perwerdeya Sûriyê bûne. Hetenha 2305 dibistan hatine vekirin ku ji destpêka werza duyemîn ya xwendinê ya bernameya xwendinê ya yekgirtiya hikûmeta Sûriyê bi cih dikir. Ji bo parastina mafê xwendekaran, Wezareta Perwerdeyê li gorî yasaya hejmar 16 biryar da ku ew xwendekarên ku bi bernameyên rêveberiya xweser xwendine dikarin tenê di sala xwendinê ya neha de û sala bê li ser heman bernameyê beşdarî ezmûnên bawernameyên giştî bibin îca bekeloriya û seretayî yanî pola nehu duwazdê bibin. Armanc ew e ku ev veguhestin bi awayekî dadperwerane be û xwendekar ji ber guhertina bernameyan ziyanan nebînin. Wezareta Perwerdeyê dibêje ku li polên veguhêz dest bi çespandina bernameya niştîmanî ya Sûriya kirine da ku hevahengî di navbera qonaxên xwendinê de çê bibe. Wezaretê rênema û mercên pêwîst ji bo naskirina wan bawernameyan derxistine ku berê ji aliyê rêveberiya xweser hatibûn dayîn da ku mafê xwediyê wan bawernameyan winda nebin û bi temamî di nava sîstema niştîmanî de bêne qebûlkirin. Wezîrê Perwerdeyê Diktor Mihemed Tirko tekez dike ku ev pêngav beşekin ji projeyeke niştîmaniya giştî ji bo yekxistina sîstema perwerdeyê li seranserî Sûriyê û dabînkirina jîngeheke xwendinê ya seqamgîr û wekhev ji bo hemû xwendekaran. Ev biryara Wezîrê Perwerdeya Sûriyê di demekê de hatiye standin ku wezîr bixwe li Rojavayê Kurdistanê ye. Li parêzgeha Hesekê ye li navçeya Cizîra Rojavayê Kurdistanê. Îca biryare îro li Qamşlo serî li navendeke ezmûnan bike ji bo ku ji nêz ve bibîne ka proseya ya ezmûnan li Qamşlo çawabrê ve diçe. Parêzgarê Hesekê jî Nureddîn Ehmed û Wezîrê Perwerdeyê ya hikûmeta demkî Diktor Mihemed Tirko doh li bajarê Hesekê civiyan mijara serekî ya civîna wan cîb cîkirina biryara taybet bi xwendekarên ku li gorî minhacên rêveberiya xweser xwendine û naskirina bawernameyê wan bû. Di wê civînê de hûrguliyên wê biryarê hatine gut û bêjkirin ku derfetê dide xwendekarên li navçeyên rêveberiya xweseriyê berê û neha jî yanî li Rojavayê Kurdistanê da ku li gorî pîvanên niştîmaniyên Sûriyê beşdarî ezmûnên giştiyên bekeloriya û perwerdeya bingehîn bibin. Parêzgarê Hesekê Nureddîn Ehmed li ser Xê peyamek belav kiriye dibêje ev pêngav li gorî peymana 29 çileyê hatiye avêtin. Got metekezî li ser pejrandina bawernameyên rêveberiya xweser û misogerkirina bi rêveçûna proseya ezmûnan li parêzgeha Hesekê kiriye. Bi awayekî ku dadperwerî û wekheviya derfetan ji bo hemû xwendekaran pêk bê bê ferq û cudahî. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Perwerdeyê Diktor Mihemed Tirko amedebûna wezaretê nîşan daye ji bo hêsankirina karûbarê xwendekaran û yekxistina sîstema perwerdeyê bi awayekî ku mafê yasayî hemû xwendekaran bêparastin.